Navê te çi? Navê min Bawer e. Navê te Bawer e? Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn Kurdin. Ew Kurdin. Xêr e hûn çi dikin? Hala herkesî nanerim. Oy roj baş. Roj baş Bawer. Roj baş. Wê azad li fala min binerî. Wele? Belê. Baş dinire? Nizanim hê dest pê nekiriye. Evet binire. Wê binerî. E baş. Roj da. Seniye çi dibînim? Tu çi dibînî? Çi dibîne? Çîrokek te heye. Kesek di jiyana te de heye. Ez ê çi bikim? Maşekim. Kesek janewî de hebe. Tu yê jê hez bikî. Vay mala. Oğla. Pir xweş e. Xweş e? Herî. Ne hoş e. Ew dibêje, ne ez dibêjim? Bidomîne bidomîne. Brayt te bikuje. Ew jî ji te hez dike xuya dike. Ha. Brayê te wîya jî bikuje. Her diçe wê bêhtir ji te hez bike. Oho. Aha. Lê li vê derê astengek heye. Malbata we gelekî hez nake ev çîrok dewam bike. Bavje. Hemû derewe. Ew malbata Koro min ne dere we. Fal wisa dibêje. Ne derewe jê min ji binêre? Ha? Vaya vraya. Tamam, me fehm kir. Na ya Ama te her nabe bize nabe. uje. Ya te nabe. Koro bêle ez ya wê xelas kim pişre ya dûra te ye. Belê bila bidomîne. Jê wî xelas bû ew here bizewje, me fehm kir. Na na. Dora ji birayê wê herin wî Berdewam bikuje. bike. Ez ê paşî çi bikim? Paşê tî çi bikî? Lê paşê Zarok bikî. ew çîrok Na. çîroka we wê bi ser bikeve. O. Hemû derewe davje. Yani ew hemû kes pê bihîse. Kes wê bizanin, hemî kes wê bi ser bikeve çîroka we. Aha. Belê. Ê baş e. Çi baş here yê min binêre? Derewe ne derewe? nabe ya te çi nabe. Çima çe nabe? Yê ve çê dibe, yê min Kuru çima de çe xilas nabe? bike la xilas bike ew wisa bike. Ha. Ka. Ez bixwe çêkin. Vay. Awa çê dikin kuru. Çi heye li dilê min derkeve bile ji falê min. Vay. Ev ê ku bawer nedikir. Aha. Tu dixwazî ez ê pişre jî ya te dîsa dewam bikim. Belê belê. Em niha ji vî xelas bibin. Katê yê min binêre, ez ê yê te jî binêrim. Pir bêje tu zanî. Bawer efendî. Ez in? Wow. Ê. Ka. Tu yê bibînî. Çi heye çi tune. Kellek ecayîb e çîroka te. Bimelle. Vay. Bawer. He. Kurav çi welatin? Kurdistan. Tu ne li Kurdistanê yî Bawer? Ez Kurdistanê. Na. Fala te çi dibêje? Çi dibêje? Tu yê biçî welatekî dûr. O. Vay. Welatê xeribî. Welatekî dûr. Kîjan welatê? Tu yê biçî ha tu neçûye hê. Ez ê biçim yani. Tu yê biçî belê. Bu çi? Welatekî Rojava ye. Rojava ye. Rojava bes ku roj xuya dike, ez rojê dibînim. Heta niha em fêrî dema niha dibûn. Me digot ez têm, ez diçim, ez dixwim, ez vedixwim, ez radibim, ez rûdinêm, Erê. ez dimeşim, ez dipeyivim, Ez hez dikim. direvim, ez hez dikim, ez fan dikim, ez temaşe dikim. Lê niha jî heger tiştekî ku hême nekiribe, lê belkî dûre em bikin di pêşerojê de, di
demek bêde mirov bixwaze bike mirov wê lêkerê çawa dibêje em ê îroj fêrî vê bibin weke ku me cara berê dîtibû û me gelek caran numûne jî derheqê wê de dabûn di deman wiha de em diyê datînin serê koka lêkerê lê di dema bê de ku ji we re dibêjin fütür em di wê demê de bi biyê çê dikin ji dê leva diyê em biyê datînin serê wê lê belê em daçekeke dema bê jî lê zêde dikin ê bi em wiha bikartînin hingê gava ku ez bêjim ez diçim heger ez bixwazim vê lêkera çûyînê bikin dema bê hingê ez ê diyê rakim û ez ê bibêjim ez ê biçim Ez Mirov ê ê biçim. mirov ê û biyê lê zêde dike lê bi bi lêkerê ve pev ve tê nivîsandin mirov dibêje ez ê biçim yanî ez diçim bi deman wiha Ez diçim. Ez dibe Dibe. ez ê biçim Kîjan demê? Dema pêş. Dema pêş. ew paş e Paş e. dema pêş Pêş. wiha ye Yani dema bê. Dema bê. Belê. ji ber wê ka ew lêkerên ku em fêr dibin em Belê. bi dema bê bibînin mesela hatin me got ez têm Ez hûn ê têm. çawa bikin dema bê Ez Ez ê ê bêm. Bim. normal gerek bibe ez ê bi êm Aa. lê belê ji ber ku du dengdar Hene. dikevin berhev di vê rewşê de di rewşa hatinê de I jê dikeve Rast e rast e erê. Te dît? Min dît. ji ber ku gava ku dema bê be tîpa kelijandinê nakeve nava wan Berê berê. lê dengek jê dikeve dibe ez ê bêm Ez tu ê ê bêm. bêyî Tu ê bêyî. ew ê bê Ew ê bê. em ê bên Em ê bên. Em ê hûn bê. ê bên Hûn ê bên. ew ê bên Ew ê bên. ji bo çûyînê me numuneya wê ya yekem da ez ê biçim Ez ê biçim. tu yê biçî Tu ê biçî. ew ê Ew ê biçe biçe. Ew ê biçe. em ê Em ê biçin biçin. Em ê biçin. hûn ê Hûn ê biçin biçin. Hûn ê biçin. ew ê Ew ê biçin biçin. Ew ê biçin. Ew ê biçin. ez ê biçim malê Ha. Ez ê biçim malê. ez ê biçim qehweyê Ez ê biçim qehweyê. Kahveyê. ez ê biçim sînemayê Ez ê biçim sinemayê. ez ê biçim Diyarbekirê Ez ê biçim. Diyarbekirê. Her Miroftayê lê bilîne. gava ku meşîn be de îja vê ya hûn çê bikin Meşîn. meşîn ez dimeşim bikin dema bê Ez ê bimeşim. Tu yê bimeşî. Ew ê bimeşe. ew ê bimeşe Ew ê bimeşe. Bimeşe. Em ê bimeşin. Hûn ê bimeşin. Ew ê bimeşin. Ne bimeşin? Bimeşin. Bimeşin. Erê. Min çû? Te got bimeşin. Bimeşin. Bimeşin yani We meş fam hene. kir Erê. He. Ez ê bimeşim. Tu yê bimeşî. Ew ê bimeşe. Em ê bimeşin. Hûn ê bimeşin. Ew ê bimeşin. yani dema bê ez ê ji we bipirsin ez ê bibêjim hûn ê fam bikin Erê. Em ê fam bikin. Rast e willa rast e lo. kro تزاني نا Navê wî jî bêje. وەکو Wekû وەک کریستینە ها şeref ewe. Akava çekim. Er willa ewe. لا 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 راستا لا راستا Rast e. Hev tişt dibê rast e. دفرمو يام بردوام بك ازي باشي تشبكم Ez ê herim welatê xerîbiyê.
بكريستنا رب بزوجم والله راسته تشفال بولي ليه مجوارا قد شحد ليه من بلا كرو دركه دبل زیاده دوام بکیم کرو بله بله ها اي بردام كه ها مالباتا وی کری و بین ها و بین مالا و نتشتك باشه و دوا دستی تبکن یکی چاویا خورد کره کی نه قلوه و نه ضعیفه اذا بيش منبر درجه نه دریجه هبك كنتك و نه جیکنه كنا تدري ازوار بينم او دراتك ورا هم الدراون كره هم الدراون بيوي بارنك کرو دبه هله وليت النزاني ای دبیجه اذا الناف فنجانات هذا مزاكم فرمو بله دورته شتنا دبیجه اذا بيجم قلنا راست نراست بله ايه هم مزاكن اوه خدا چه درباس بل دلته دركبه فالته واي بس راست بجه ها واي كرو اوی فلاتا بنری الفالات هذا راسته كشكك هبه توی هری مالاوی ازی بچه مالاوی هری بله، توی بچی مالاوی ل حال نه حاله چما چه هیه برای وی هنه و خورده وارگن زبلانه واش مالا منی ها اویندار بون رنده لی برای وی کرو باور تو فاله دخونیان تو تشتید مجی خدا دبیجی چما تو تشته میشه خواهد بیشی فالد به تدید نه چابو ایتا تباور دکی بومن تباور ناکی نه فاله داره هره اش راستیش ترا بیشم والله اشتا باور ناکم ايوه ورا بردريته جدی زنی ماني كنتي ابو نامه مانی میه